xebatên kurdîkirinê. Ya duyem, perwerdeya bi zimanê kurdî di sîstema Sûriya nû de. Îro me dikarî li zanîngehê, Zanîngeha Efrîn, Zanîngeha Rojava, Zanîngeha Kobanê me ev kesayet dîtin. Ê ku karibû pêşengtiyê jî bikin ji bo zimanê xwe yê kurdî, avaya jî cê şanaziyê ye. Dema ku ev kesayet hebin, dema ku ev kar û xebat wisa tê meşandin. Wergerê bikin çavkaniyên sereke yên vê biwarê de wergerînin zimanê kurdî ku ji bo xwendekarên zimanê kurdî yên ku vekolîna çêdikin hewl bidin hin çavkaniyan dabîn bikin. Navê min Selahdîn Mislim, ez wek berpirsê navenda Neçezê me di Zanîngehê Kobanê. Navenda me jî ew jî di warê wergerê de dixebite. Wek tê zanîn ku girîngiya perwerdeyê bi kurdî li Rojhilatê Sûriyê pir girîng e yanî. Di Rojava de wek tê zanîn ku xebata sezekê em gî divê ew ê de derbas bûn. Di vê sozê de derbas bûn girîngiya xwe mezin di Rojava de heye û di vê panelê de me dixwest em wek sozî zimên çi astengî pêş wan hene, çi pîlan pêş wan hene em zanibin û wek jî mamoste ew jî Ehmed Hesen ew jî di endamê Neçezê de ye. Ew jî di warê wergirê de pêşketî ne. Em dixwazin, me dixwest em çîşkî em nas bikin, yanî yanî panelekê tenê em nikarin heqê wî pê din, heqê wergerê, heqê rûşikandina zimanê kurdî. Wek tê zanîn ku em niha pêvajoya aştiyê de em derbas dibin. Di vir de girîngiya mezin li ser wergirtina yanî wergera kurdî û xebatê zimên de. Ziman wek tê zanîn esas û bingeha nasnameya gelê kurd e û gelan gişkî bi zimanê wan tê naskirin. Xebatê di ziman de di demeke dirêj hatibû pişaftin, hatibû binpêkirin. Di vê şoreşê de bi keda şehîdan û bi sûda wan em em gihîştine vê astê. Em dikarin bêjin ku werger ew û rûşikandina ziman ew esasa bingehîn e ji perwerdê re. Bajarê Silêmaniyê ji xwe.